Li Kobanê ji bo dêrçûna 316 xwendekarên ji beşên cuda yên Zanîngeha Kobanê şahiyek hate lidarxistin. Şahî Stadyuma Şehîd Bawer bi beşdariya xelkê Kobanê malbatên xwendekaran pêk hat. Lê beriya ku şahî bi dawî bibe ji ber girseya gel beşek ji dika stadyumê tê xwarê. Di encamê de tenê zirarên madî çêdibin. Têkildarê bûyerê Rêveberiya Zanîngeha Kobanê daxuyaniyek da got, Di beşa dawînên merasîma derçûnê de ji ber zexta gel beşek ji biçûk ji dika stadyumê hilweşiya. Di encamê de zirarên madî çêbûn rewş ji hêla komîteya amadekar, tîmê ewlehî yekser hate çareserkirin. Zanîngehê piştrast kir ku ew ji ewlehiya tevahiya xwendekaran berpirsyar e, diyar kir ku ew di demekî nêz de şahiyek din ji bo derçûna xwendekaran bi rêxistin bike.